دم باش من بریجی گوتبو که ددمین پیشته yani وان دمام گوتبو ددمین پیشته ده سر kanala YouTube de emi bikaribin barengekî din jî bi hevdora bin. Yani divê kanalê de hem berhemê me de arşîvê de hem tiştên nihê gogan biafirînin em ê were parve bikin lê tiştê muhim êgo ez dixwazim ji we re bibêjim ew e ku heta niha ji heştê û heştan de 1988 heta salên 2000 û cara dawî de rojnameya Rûdaw de berî got bibe televizyonda dor de me dinivîsî. Axîna welat özgür polîtîka hîwa rojnama welat salê notî berî wê rojnameyên din berxwedan toravan me di gelek kovar û rojnameya de me dinivîsî. Yek ji fikrê min ku ez dixwazim di kanala YouTubeê de bikim ew jî ew tiştên ku heya niha me nivîsîne pêra jî tiştên aktûêl got derbikevin li ser vê kanalê bi hevdorê em parve bikin. Ji sedî yek bijî gon fêdê ji hevdor bikin tiştekî gelekî baş e. Helbet dibe ku hinek bipirsin ya jî min nas nekin bi taybet yên got temenê wan di binya 25 sala re ye ew zêde min nas nakin ji ber ku demek dirêjê di ekrana di televizyona de min nabînin normal jî ku nas nekin. Helbet ez tenê hewl bidim ku li ser huner û wêjeyê biaxivim. Bawer bikin bi sedan mijar hene ku mirov gerekî li ser biaxive. Ew mijarana berî niha wekû min got me wan rojnameya de dinivîsî. Înceh mixabin carcarna wisa dibe ku hejmara nivîskarên ku bi Kurdî diaxivin ya jî dinivîsînin ji hejmara xwendevanên Kurdî bêhtir e. Bi taybet nifşê got ana derketine. Ez bala xwe didême ku nifşên me ê salên notî got me hewl dida ji bo xwendin û nivîsandina Kurdî bi wan derfetên tuneyî bi wan hemû deriyên girtî dîsa jî ji ciwanên îro ku bi her awayî derfet li pêşa wan vekiriye hewldanê me ya wê demê ji ê niha bêhtir in. Ji ber wê yekê ez ê hewl bidim ku ew gotarên ku li wê derê me dinivîsandin li vir bi deng bi reng hevdora parve bikin. Ew çi ne ew mijarana? Ji xwe ez dibêjim ku gerekî her kes karê xwe bike yani şîroveyê siyasî nekarê me ne em dikarin narînê xwe bidin lê nekarê me ye bera nivîs ew çavdêrên siyasî serokên partiya kesên rêber di partiyan de ya jî çavdêrên siyasî yên seroka û bera rewşa siyasî binirxînin. Ji wan binirxînî jî kes guhilin me nake. Ji ber wê yekê em ê tenê di eniya xwe ya hunerî û wêjeyî de hewl bidin ku hinekî fêdê bikênin hevdû. Her dem di rojnameya de yani piştî rojnameya welat salê notî not û 5 not û 6 li Rûsya dema ku me rojnama axîna welat derdixist wê demê de piştre hîwa özgür polîtîka û vanê din heya nema baş tê bîra min di Rûdaw de rojname ew jî navê keskesor bû ana lê her demê navê koşeya min keskesor û ji ber wê yekê ez navê vê hev tiştê ku bara parve bikim navê vê parvekirinê jî ez ê bikim keskesor. Dibe carna heftiye carekê be li gor tiştin aktûêl dibe hêz û tir be dibe ji di heftiya carekê be em ê hewl bidin ku her carê li ser mijarekê bara biaxivin. Mijarê ku wekû min berî niha jî got ku li ser berê em diaxivîn li ser wêje û hunerê bû. Li ser helbestê, li ser stranê, li ser repertuar, li ser deng hilbijartina strana, li ser hemû
tiştên girêdayî hunerê, di aliyê pedagogîya hunerî de, di aliyê sosyologî de, evana meriv çawa dikare bi hevdor fêda xwe bigihîne hevdû. Yek ji wek ku min got, ew tiştê ku berê me dinivîsîn, ez sedî sed zanim ku hejmarek pir kin, pir hindik dihate xwendin. Niha hêbêtir derfet heye ku mirov bikaribe wan mijaran bigihîne hevdû. Ji ber wê yekê ez dibêjim xeleka me ya îro bi navê Keskesor ya danasînê bû. Danasîna me jî ev e. Ez hêvîdarim ku em ê bikaribin fêdakî gelekî baş bikînin hevdû. Mijar wisa pirin, wisa tev li hev in. Di aliyê rakandinê di nare Bombay. Di aliyê muzîkê di nare tev li hevî ye malxerabûne. Li helbestê di nare yastar. Yani di li ku di nare hewldan gelekin, ev tiştekî gelekî baş e, lê tev li hevî jî gelekin. Pirs girêka me, pirs girêka me. Dibe ku di aliyê siyasî û eskerî û nizanim çi jî ew bin, ev ne karê me ye. Lê di aliyê wê jî bi taybet di aliyê stranê de, di nav Kurda de perspektîfa me tune. Yani em stranek çawa dixwazin. Hunermend kî ye, stranbêj kî ye, strana ku gerek em bibêjin çi ye, pirsgirêkê me di vî alî de gelekin û gelekî gelekin. Bi daha kanalên televizyonê hene. Ê Kurdî. Li demekê de got em bi hesret bûn navê Kurdistan de televizyonekê de bibîsin. Niha çawa ye. Bi daha televizyonên Kurda hene. Ama ez iddia dikim yek televizyon jî xemma wê ya stran muzîka Kurdî bi ku ve diçe, çawa ye, di çi rewşê de ye, xema ti kesî tune. Ji ber ku mixabin di wê hêlê de em nebûne pispor. Di hemû hêlê din de jî em nebûne pispor. Ama bi taybet di aliyê hunerî de aliyê hunerî de ez vê nabêjim xortên nuhatî derketine ku muzîka xwe, enstrûmentê xwe profesyonelî lê dixin, ew cê kêfxweşiyê ye. Ama pirsgirêk ne ew e. Pirsgirêk aliyê pedagogîya hunerê ye. Wek Kurd em di çi rewşê de dijîn, ewaya dorde zaîfiyên me, qelsbûnên me gelekin. Dubare dikim, ew tiştên ku berê gotarên ku min di rojname binivîsî, ez ê hewl bidim li vê derê heftiyê carek bi, di heftiyê carekê bi cana jî tê xwestin belkî ku tiştên aktûel çêbibin, em zû jî hevdore parve bikin. Ji ber wê yekê bera îro wisa ve hûn dikarin li ser bi e-maila yan jî li ser sosyal medyayê mijareke jî pêşniyaz bikin, em li ser wê mijarê biaxivin. Dibe got eger hejmar baş bû, em êdî zindî jî bi hevdor diriya YouTube bikevin têkiliyê de wê tiştekî gelekî baş be. Ewaya li kêleka ku hêdî em amadekariyên ku bikaribin zindî, bikaribin helbesta jî ji wara bixwînin, destpêkê ku ne zindî bijî wek em bibêjin pakêt em bikaribin helbesta ji wara pêşkêş bikin. Lê alîkariya we lazim e. Alîkariya we jî çawa em bikaribin hevdû xort bikin. Alîkariya we ew e ku hûn piştgiriyê bidin ji bo ku em bikaribin hêbêtir bi hevdore tiştan parve bikin. Mijaran parve bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de îşev xelekayekê ji Keskesor naskirina me ji hevdora bû. Silav û rêz, dem baş.